Li ser vê mijarê dawîn zanyarî li ser Şengalê û sedema derketina şer navbera pkk û hêzên Iraqî di vê demê de me mîvandariya akademînas Mamosta Mihemed Amir akademînasê di Zankoya Duhokê de kiriye. Mamosta Mihemed dema te baş be. Spas ji bo beşdarbûna te. Pirsyara ku tê kirin çi li Şengalê rû dide gelo? Ev şerê ku derketiye navbera pkk û hêzên Iraqî de hûn çawa şirove dikin? Belê silavêt min bo cenabê te û bo bîneran. Yanî heqîqet berî her tiştekê yanî berî ku basê van rûydanên siyasî leşkerî bikîn divêt ji bîr nekîn Şingar wate pirseka mirovayetî, pirsa wan mirovêt ku hatîn talankirinê bi taybet birayêt me yêt Êzîdî ev ê warêt xwe ji cihê îlanîn. Şingar bi nisbeta Kurda û bi nisbeta Herêma Kurdistanê pirsa xak e û pirsa neteweyekê ye jî. Belam di heman wext de gelek layenê dîtirê foksa wan a, çavê wan a wê li ser Şingarê ew jî ji ber ku yek Şingar heqîqet eger ez vê gotina erebî bi kar bînim multeqa yan muftereq turuq e. Yanî te ji rexekê ve ew rê û rêbarêt navdewletiyêt ku Çînê û Ewropa pêk ve girê din dumahiyê tên li Şingarê digehin ê ku du. Ev projeyê Şamanî ev ê mecmueyeka dewletêt Ereba û yêt Xelîcî û Tirkiye û Iraq û Herêma Kurdistanê jî nav de ew jî dîsa rêk û rêbarêt wan a tên di Şingarê re derbas di Herêma Kurdistanê re di Şingarê re. Tenanet ew tumûhat û ew rêkêt ku Rûsya jî li ber ku xwe nêzîkî Sûriya biket û bi rêka Sûriya jî xwe bi deryayê ve girê bidin, dîsa jî ji behra Qezwîn têt Îranê û têt Herêma Kurdistanê di Şingalê re derbas dibin. We eve ye heqîqet, ew helwîstêt navdewletî, ew ê em dibînîn ku muhtem in bi Şingalê hemî ji vê rê tên. Yanî tu rêkeftineke di navbeyna Wezareta Navxwe ya Herêma Kurdistanê û Hikûmeta Iraqê de çêdibe ser Şingarê, nînera ONU pê ve çitin, nînera Netewên Yekgirtî pê ve çin, li ser rawestitin و sefare yan ne tenha sefareta Emerîkî û Brîtanî belkû wezîr xarciyê wan a, beyanê wezaretê xarciyê wan a, Yeketiya Ewropa, Serokê Fransî têtin têtin Iraqê têt Herêma Kurdistanê. Hemî ev dakokiya wan a li ser Şingarê bi wî rehendê dîtirê coxrafî siyasî dimînitin. Lewan jî ew layenên beramberî miletê Kurd, ew ên ku nevên Herêma Kurdistanê sax bin, zindî bidin, xwedana wekî dibêjitin van rêk û rêbarê navdewletî bin tê hewl din Herêma Kurdistanê têk din. Vica çi seqamgîriya Herêma Kurdistanê têk din. Çil çiya bin, çil Şingarî bin, çil bajêr bajêra bin, çi Heşdî Şebî bin yan PKK Baş e mamoste Mihemed yanî em karin bibêjin ku ev şer û pevçûnên yên ku rû didin Belê kerem ke dengê min te ye, dengê te nayê bike. Em karin bêjin ev şer û pevçûnên ku rû didin yên ku di navbera PKK û Şengalê de wek ku te amaje pê kiriye ku destpêkirina cîbicîkirina rêkeftina navbera hikûmeta Hewlêrê, Herêma Kurdistanê û Bexdayê de ye. Wê rêkeftina ku derbarê Şengalê de. Belê, belê. Zanî îltîzamek wê ket ji encamê rêkeftina Herêma Kurdistanê, Wezareta Navxwe ya Herêma Kurdistanê, digel Hikûmeta Iraqê, digel şexsê Reîs Wezarayê Iraqê, Hikûmeta Iraqê wê ketî bin hindek îltîzamata de we mefrûz e heqîqet berî nûke pê rabî bajîk. Ew îltîzamatê pêşî mecmueyek xalan e, yek ji wan e ev çekê berallah bi taybet ev ê Heşdi Şebî, vêca çi Heşdi Şebî? Evêt welaî, evêt ku rast e budca xwe ji hikûmeta Iraqê, ji mîzaniya giştiya hikûmeta Iraqê wedigirin, belam ewamirêt xwe ji wîlayet Welî Feqîhê Îranî werdigirin. Wa hindek grûpêt Kurda jî kêt hey eynen. Vêca şnîka wekî dibên dîvelankê dîvelanka şnîka bi vana ve girê dayne şnîka bi van Heşdi Şebiya ve girê dayne mûçê xwe ji wana werdigirin. Ev grûpê tenê evê ser evê Heşdi Şebiyê wîlayî heqîqet hewl din yek ew rêkeftin neyê cêbecêkirin çunke îhtîmala Cumhuriya Îslamî di mesleheta xwe de nabînit ev rêkeftina hanê bêt îmzakirin. Bêguman Cumhuriya Îslamî hez kir rêk û rêbar bikevin nav xaka wê hez kir Iraq neçit berev wekî dibêjitin ev rêkeftina Mamoste Mihemed li gorî axaftina te li gorî axaftina te ev şer berdewam nake wekû te amaje pê kiriye ku her du alî dostên hev in li Şengalê PKK mûçeyên xwe ji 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 em bêjin ji Heşda Şeibî ji Iraqê werdigire ev şer wê berdewam neke û û rewşa Şengalê wê wiha bimîne. Ne, dizanî carê min negotiye evê tenêş wekî dibêje tev Heşdi Şeibiyê welaî û dîvelankê wa mûçê xwe ji hikûmeta Iraqê rast e mûçê xwe ji hikûmeta Iraqê wergirin bes ez gelek wazih im di axivtinan xwe de evê tenê pey rênmayên wezareta berevaniya Iraqê naçin yanî guhê xwe nadin muesesatên Iraqê evê tev Heşdi Şeibiyê welaî û ev etrafê di siyaseta wan a bi kar tînin, ev ê wekî bi gotiye dîvelanke dîvelanka, ev ê mûçê dixwe, meaşê dixwe ji Heşdi Şebiya wîlaî werdigirin, ev ê tenê goreyî siyaseta Iraqê nakin. Ew siyaseta Iraqê ew e rêkeftineke digel Herêma Kurdistanê hey û hikûmeta Iraqê îltîzameka navdewletî jî min gote behsa rehendê navdewletiyê di vê pirsa henê ya Giring kir. Hikûmeta Iraqê îltîzamatê li ser heye. Me meselen serokê Fransî dê dê bêjitin divê tu yên rêkeftina Şingalê cêbecê bikin. Nûnera Neteweyên Yekgirtî eynin wisa, wezaretên xariciyên dewletên mezin eynin wisa. Bes pisyara lehzeyeke ger tu xwedekî da tê ku têk bigehî. Pisyara giring li vê dirê aya hikûmeta Iraqê Dişêt îltîzamatên xwe cêbecê bikitin yan ne? Ev Heşdi Şe'biyê welaî, ev ê ku moçê xwe ji hikûmeta Iraqê digirin, belam rênmaya û telîmata ji Cumhuriya Îslamî, vêca ne ji Cumhuriya Îslamî jî ki ji kanalên resmî belkû ji Wîlayet Feqîh werdigirtin. Aya ev ê tenê dê hêlin hikûmeta Iraqê bi îltîzamatê xwe re bid an ne? Nuqta duê yanî ev wez'ê şerê navxweyî li Bexda hey heqîqet dîsa yanî nepêkirin mebesta min ev nepêkirina ser damezrandina hikûmeta Iraqê binyata wê dîsa vedigere tindê ve aya Iraq berev muhîtê xwe yê erebî û ev projeyê şamanî Yan jî Iraq berev rêkeftina îstratejî ewa di navbeyna Îranê û Sînê de heye. Baş e mamosta Mihemed pirsak min Belê pirsak min derbarê gef û tehdîdên Dewran Kalkan fermandarê PKK heye ku bi aşkere dibêje ew ê ew wekû PKK ew ê şer veguhezînin nav bajarên Herêma Kurdistanê. Em karin bibêjin ku PKK bi tenê qawareya Herêma Kurdistanê armanc dike, dixwaze qewareya Herêma Kurdistanê têk bide. Zanî yanî êk carê pkk heqîqet çi mişkîle digel Tirkiya nîne we Tirkiya jî çi mişkîle digel pkk nîne. Yanî eger pkk ew xweşmêrin tiştek pê çêd bin xwe ve çiyayê Bakurê Kurdistanê çên li wê dirê rêkêş leşkerê Tirka bigirin Xwe nêzîkî Rojavayê Kurdistan nekitin, şêt rêkêl leşkerê Tirka bigirtin, xwe nêzîkî Rojavayê Başûrê Kurdistanê nek Bakurê Kurdistanê nekitin. Belam yanî di heman haleta de pkk yek fîşekê bi dijî hikûmeta Tirka navêjitin, tenane bihaneyeke di dewleta Tirka ew derfeta dest dest Kurda ve hatî. Vêca çi li Rojavayê Kurdistanê bit yan jî ki li Defmel Herêma Kurdistanê. Ev dewleta kawdanê navdewletî firsetek bo miletê Kurdê îna dî pêş. Ev firseta bo miletê Kurd li Rojava û li Herêma Kurdistanê jî. Hatî pêş şêd bêt bi kar înadinê we netewa Kurd xwe li ser pê xwe bigiret. Mixabin tenha xema pkk ya vî serdemî ew e vê firsetê li Rojavayê Kurdistan têk bidit we vê firsetê li Herêma Kurdistanê jî têk bidit. Yanî nûke me behsa Şingalê dikir. Ê kekê min rêk û rêbarê Sînê û Ewropa û Hindê û Nefta Xelîcî û xaza Qetar û û bêjim te ev rêk û rêbarê te henê hemî dikevin welatê te manê eve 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 xêr û bêr e bo xelkê Kurdistanê hemiyê. Eger heta nûke em ê nalîn me digot gewriya me yê destê Tirka de em neşênin ji ber Tirka bilivîn niha gewriya Tirkiya dikeve destê Herêma Kurdistanê de. Rêk û rêbarên Tirka berev berev Kendavî ve berev Sînê berev Ewropa ve Berev hindê ve ev rêk û rêbarê tenê hemî dikevin di Herêma Kurdistanê de yanî eve xêr her wekû tu behrekê bînî bi Kurdistanê ve girê bidî. Aya wextê pkk hewl biditin ev rêkeftina Şingarê rêk nekevit, Xwedê ji wê kêmtirtir nîne eger pkk pêçê bitin sibehî êminahiya nav bajarên Kurdistanê jî têk biditin. Madem wê dikit, eger pê çê bit, dê evê jî kitin, dê eva dîtirê jî kitin. We heta noke jî heqîqet. Yanî tiştê pkk li Herêma Kurdistanê çi kiriye? Ew ew çiya û xêr û bêra kişawerzî û zîraî û ew avêt ku bajarên Herêma Kurdistanê xêrek jê dît. Şêladizê û Dêrelûkê wan wan çiya temwîla Dihokê dikir bi mentûcatê dixwe, bi sêvê dixwe, bi xezrewatê dixwe. Ê evro ke Dêrelûk û Şêladizê xezrewat û sebzîcatê Tirka wê tên firotinê. Ji ber çi? Çiko Tirkiye û pkk nahêlin xelkê Herêma Kurdistanê çol bikin. Gelek spas ji bo Akademînasê Kurd Mamosta Mihemed Amir ji Dihokê tu mêvanî bû. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.